Beriya ku em dest bi porgramê xwe bikin, pêwîst e ku em kêlîkek bêdeng rawestin li ser canê pekrewanê Kurd û Kurdistanê û sirûda Ey Reqîb fermo bikin. Partiya Yekîtiya Demokrat a Kurdistanî, Partiya Wehdê em her sal vê cejna rojnamegeriya Kurdî em vejîn dikin û em pîroz dikin li gelê xwe Kurd. Min digot çilo palo şikest ala meha batê daket. Em xwe dişkînin li her derfet. Em lev dimrînin helwest û hest. Bi ser hişkî û bi karê sext. Ev çerxeke û ev e babet. Bi parçebûn û kefteleft. Ez bûm mişext û ba bi dest. Wek bilbilê çeng lê şikest. Hêlîn bi zorê ji hev ket. Em heliyan hijmar daket. Dijmin her tim ev yek dixwest. Ka rêveberê bi rûmet ji dîrokê bigire ibret. Bi rastî di bûneye kulo de, cejne kulo de mero tîni bîra xwe ev pakrewanên ê ku di ber ragihandinê de, di ber rojnamevaniyê de şehîd bûne. Yanî gelek kes jiyana xwe ji dest dane ji bo. Ji bo gotina rast veguhezin.